Kadirên Yeketî Nîştimanî Kurdistan daxwaza encamdana kongireyê çarê Yeketiyê dikin û dixwazin ev kongire bibite dergehek bo yekrêziya navmala Yeketiyê û Yeketiya caran vegerîn teve. Girêdana kongreyê rastiya dibînim tiştekî zirûrî ye. Taybet bo Yeketiyê li vî vî serdemî de. Çimkî divêt bernameyekî rêkûpêktir û baştir bo rêxistina Yeketiyê, bo organê Yeketiyê bête danan da Yeketiya caran bizivirit ve. Daxwaza min jî ew e yek ev kongre her çar sala wekî min gotî bête encamdan û tu wek katê xwe da bit. Yanî her çar salê tu xerat bîn bi ser ve neçit her wext wî wextî de her çar sala carekê û rê gelel genca û jinan bête dan bo vî kongre biçin tê de. Daxwaz kîn kongreyê Yeketî Nîştimanî Kurdistan bête kirin, kongreyê çarê û kongrekê rasteqîne bête kirin û bê bal balanê navê Yeketê de Yeketî weko Yeketiya caran bizivirit û em hemî digel kongreyê ne û pêdiviya kongre bi zîtirîn wext bête encam dan. Me gelek pê xweş e ku kongre bi zîtirîn dem bête encamdan û gêncêt zana û gêncêt berketî, gêncêt siyasî, siyasetmedar bikevine di vî kongreyê de û kongre bi şêweyekî taze û bi şêweyekî baş bête encamdan me gelek pê xweş e. Pêşmergên dêrîn jî heman daxwazî hebîn û encamdana kongreyê bi giring dizanin û dixwazin serkirdên Yeketî Nîştimanî Kurdistan hemî bi êkgirtî beşdar bibin û kar ji bo serkeftina kongreyê bikin. Em hes dikîn zûtirîn wext kongre bê deynadinê. Ev ev bale bale nav dajik ew nemînin. Qiyada me xwe bikit êk çimkî qiyada me heger êk nebit rastî bo me aciziyekî gelek mezin e. Îştîmanê Kurdistan ew e zûtirîn wext kongrê xwe deyne û rêz li êkgirtina nav hêkitiyê de bigire. Yekîtî Îştîmanî Kurdistan ka berê çawa Mam Celal ev kongreya daniye û Mam Celal girîngîtirîn nêv rêzê Yekîtiyê kiriye. Hîvî û omîdê me ew in Yekîtî Îştîmanî Kurdistan hemî rêzê xwe Yekîtiya xwe cih bîne. Gelek me pê xweş e em gelek wê bi zavekê dikin her wek zûtirîn weqt ev kongra ha bêt kirinê. Ev gotgotkeş nav êketiyê safî bibit û nav êketiyê xilas kit. Hêviya me ew e êketî zîtirîn weqit dest bi kongira xwe bikit, kongira xwe çê bikin. Çavê organên Yeketî Nîştimanî Kurdistan li zî encamdana kongirê çarê ne û bi wê hêviyê ne ew kêşên nav êketiyê de peyda bîn bi riya kongireyî bêne çareserkirin û hemî endamên kongireyî pêkve kar bikin ji bo parastina çepke gula Serok Mam Celal û serkirdayetiyeke bi hêz Ji bo Yeketî Nîştimanî Kurdistan hilbijêrin. Re'at Omer, Kurdsat News, Zaxo.